Operasyona Xezeba Firatêj bû rizgarkirina Reqa di qonaxa xwe çaran de berdewam e. û piştî kontrolkirina hewrdora bajara Tabqa Hêzên Sûriya Demokratîk dikarîbû hîn taxên bajêr jî kontrol bikirane. û ta niha taxên ku hatin rizgarkirin ew in: taxa İskenderiyê, Aid, Elweheb û taxa Nebabla. û bi hewldana şervanan ku berbinavenda bajêr ve biçin pevçûnên giran rû didin. û niha ji sedî nod ji bajarê Tabqa dibin kontrola şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk da ye. û tenê çend noxte mane dibin kontrola Daişê da. دخلنا من المي ام ji aliyê avê ve derbas bûn, em niha li taxa Skenderî ne û tenê bazar li pêş me maye. Me ew dorpêç kirine û di sê rojê din her tişt bi dawî tê. Hemî tax û noxteyên dibin kontrola çekdarên Daişê da hatine çemberkirin ji aliyê şervanên Hesedê ve. û hemî rêkinçek û cebelxane li ser çekdaran hatine qutkirin. Lê ji sedema erebeyên teqîner û sîvîlên ku Daeş wan wekî mertalên zindî bikardîne dihêle ku pêşveçûna şervanan lawaz bibe. هسه احنا مثل ما يقولون بحي الثوره. ام نهال تاخا ثورنا دجواريان ام راستي وان دبين عربين بو بكري ومرتال مروفينا. Bajarê Tabqa li Bakur Rojavayê bajarê Reqa dikeve û di sala 2014 da ket bin kontrola çekdarên Daişê. Lê di meha borî da Hêzên Sûriya Demokratîk dest bi operasyona rizgarkirina wê kir. û giringiya rizgarkirina wê ew e ku rê li pêşiya rizgarkirina bendava Furat û bajarê Reqa vedike. Mahmud Balî, Dengê Amerîka, bajarê Tabqa.